ev çekdarekî Daişê ye, şikestî û westiyayê xwaradestî Hêzên Sûriya Demokratîk kiriye. Ne tenê ev e, di vê hefteya derbasbûyî de wekî wî bi sedan xwaradestî Hesedê kirin. Careke din operasyona tinekirina terorê ket qonaxa derxistina malbatên Daişê di 24 saetên derbasbûyî de bêtirî 6500 kes ji baxozê derketin, piraniya wan jin û zarok bûn. Li gorî Hesedê ku di nav wan de 500 çekdar xwaradestî Hesedê kirin. Ev jineke Daeş Belcîkî ye. Dibêje got şer pir giran bû li ser serê çekdarên Daişê. Ew neçar bû got derkeve. من بلجيكية. أنا 5 سنوات كنت هنا. Ez dayika Nurhîme û ji Belçîkayê me ev 5 salin li vê dera me. Sedema derketina me êrişên dijwar bûn. Êriş 24 saet dewam dikirin. Leşeker nebû. Li ser hemî kesan, hemî jin û nexweşxanan li her cihê hebû. Nedihiştin 5 deqa rehet bibin. Tiştek nebû tenê lê de û lê de. لا شيء بس اضرب. Piraniya kesên derketî Iraqî ne û hejmareke bilind biyanîne. Lê ya herî balkêş ev e ku baweriya wan bi Daişê heye got wê careke din vegere bihêz bibe. Li gorî Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê got piraniya jinan çekên sivîk bi xwe derxistine. Ev jineke Daişê Finlandî ye. Dibêje got şerê li baxozê neyê dawiye wê Daişê careke din li cihekî din bihêz bibe. Can be, or then there can be some other parts in the world. Lê jina Finlandî dibêje got min nizanî bû got wê ev dawiya me be. Lê niha nikarim tiştekî biguherim. Yeah, I agree. Dibe li cihekî din peyda bibe. Belê ez piştmanim. Lê neşem tiştekî biguherînim. Berî niha jî gelek caran min got çawa dikarim demaborî biguherînim. Naye guhartin. Ez piştmanim lê neşem biguherînim. Çi bikim? What to do? Li gorî şopandina malbatên Daişê yên got vê dawiyê ji baxozê derketine. Got jin û zarok pir radîkalin. Lê bi cihkirin û xwedîkirina van malbatan ezmûna herî zehmet e li pêşiya rêveberiya Xweser ya Bakur û Rojhilatê Sûriyayê. Li gorî Hesedê got ev ji şer girantir e. Hemû malbatên Daişê yên got vê dawiyê ji baxozê derdikevin têne veguhestin kampa Holê. Piştî 5 rojên ji şerê bir giran Daişê biryara radestkirina van 5000 kesadan got 3000 kes ji malbatên Daişên ji çekdarên wan in. Li gorî got dibêjin hîn jî li wê derê hene û red dikin got xwaradest dikin û biryara şer danîn. Zana Umer dengê Amerîka ji navçeya Baxozê.